Kurulduğu günden bu yana Kürdistan coğrafyasında şiddet, kan, gözyaşı ve vahşi katliamların hiç eksik olmadığı, adeta bölgeye kan kusturan, kadın erkek, genç yaşlı demeden on binlerce insanı katleden PKK, 90'lı yıllarda İslam'a karşı açtığı savaşta Batman'da İslam'ı yaşatılarından dolayı katledilen 22 yaşındaki Faka Abdullah Sapancı ile 15 yaşındaki Selim Rüzgar bunlardan sadece iki tanesiydi. Çocuk yaşta İslam'ı yaşantıyı özümsedi, sahiplendi. Bunun olgunluğu ve sorumluluğuyla yaşadı. Bir de Faka Abdullah'ı şehit eden üç PKK'liden birinin boynundaki harca şahit olduğunu söyler. Eğer şehadetim aile ve akrabaların hidayetine vesile olacaksa Rabbim bana bu mertebeyi nasip etsin inşallah. Di topluma de toplumê ku şuûra şehadetê şuûra şehadetê winda kiribin ew toplum ji esaretê xilas nebûne. Toplumê ku şuûra şehadetê terk bikirin terk kiribin ewanakê ji zilletê xilas nebûne. Ewanakê ji zerarê xilas nebûne. Ewanakê ji fitne û fesadî û esaretê xilas nebûne. Ama wan kesê ku şehîd dane, wan toplumê ku di nav wanakê de süreklî şehadet, ruhê şehadetê sax maye, ewan insana daîma ezîz bûne. Ji wextê pêxember heta weke îro millet û qewmê ku ji mirinê netirsiyane, ji şehadetê dev ji şehadetê bernedane, li heyat û tarîxa wan qewma mezînin, winê ji xeyrî izzetê bê me tiştekî nebînin. Ama weke me û îro ka mezînin ku hewqa milyar însan em bêjin di dinyayê de musliman hene, ama ji bo ku şuûra şehadetê, ji bo ku ji nav welatê derketiye meyzênin çawa em parçe parçe bûne. Ji bo ku ji mirinê ditirsin, keyf û xweşiyê dinyayê tercîh kirine li ser şehadetê, dilê meyzênê ji wan keyf û lezzeta jî bûne, ji wê izzetê jî bûne, ji wan mukafatê axretê jî bûne. Ji her wextî zêdetir îro musliman dimirin. Hem de bi şeklekî zelîl dimirin. Eger ku muslimana mucadele kiribana, xizmet kiribana, xebat kiribana, şehîd dabana, ne mumkun bû ku hewqa însan miribana. Wê hingî zarok nemiribana, pîrek nemiribana, îxtiyar nemiribana, wê hingî camî nehatana bombekirin, wê hingî Quran heqaret lê nehatane kirin, wê hingî heqaret li pêxember nehatane kirin, wê hingî muqeddesatê Îslamê di bin piya de nehatane perçiqandin, iffet û namûsa muslimana wê hewqa nehatibane herimandin. Li Araqanê wê musliman Qîzê wa pîrekê wa weka weke kelaşê di nav destê deh hevgura de her yekî bi deverekî pîrekê nedigirt û bi saxîtî wê parçe parçe nedikir û nedavête nava agir. Me jî di televîzyona de vênakê seyr nedikir û sadece ê ku zehtir dilê wî êşa bane em dêxine miça miç. Hingî ku em ji şehadetê bitirsin, wê aqil aqil mirin ser me ve were. Hingî ku em ji şehadetê bitirsin, wê mirin bi komîtî bi ser me re were. Pîrekê me, zarokê me, nesla me wê hingî werne kuştin. Hinek sax bimînin jî dînê wanakê wê were kuştin gava ku şehadet ji nava mislimana rabê. Ama ku misliman tirsa wana ji mirinê tune bê, şehadet ji wanakê re keyfxweşî bê, izzet bê, cennet bê, serbilindayî bê, ne mumkin e ti qewm karibê bi vî milletê hanêkê re mucadele bikê. Ê ku tercîha mirinê li ser heyatê bikê, kîjan sîleh karê pê re mucadele bikê? Ê ku tercîha mirinê bike, kîjan wan kesê ku qur ku aşiqê saxbûniyê ne mumkin e ku karibin bi wan re mucadele bikin. Ama îro me musluman a ji bo ku me tercîha heyatê, tercîha keyfxweşiyê dinyayê, tercîha lezzeta dinyayê me kir li ser ceha şehadetê, me ev tercîha wê tê kirin li ser heyata axretê, Xwedayê Teala axiret jî ji me stand, dinya jî ji me stand. Ji ber wî qasî şehadet gerek e di toplumekî de. Ruhê şehadetê gereke newê terkirin. Tarîxê de daîma hînga ku mu'min şehadet izzet dîtine Xweda daîma we ezîz kiriye we xalib kiriye.